Heşt sal bi ser oxirkirina dawî ya xebatkarê Kurd û Sekreterê Giştî yê Partî Demokratî Kurd li Sûriya El Partî, Deha Mîro derbas bûn. Deha Mîro ji dayikbûyê gundê Sêgira Mîro ye yê bi ser Dêrika Hemko ve sala 1921ê. Ji destpêka jiyana xwe ve tevlî rêzên Partî Demokratî Kurd li Sûriye El Partî bûye û di sala 1970 de li Kongirê Nawberdan ku bi serperiştiya Mela Mistefayê Barzanî hate birêvebirin, bû Sekreterê Giştî yê Partî Demokratî Kurd li Sûriye El Partî. Di sala 1972 de di Kongreyê Yekbûnê de ku li devera Bamernê li Başûrê Kurdistanê hate lidarxistin, careke din weke Sekreterê Giştî yê Partî Demokratî Kurd li Sûriya El Partî hate hilbijartin. Di sala 1973 de û piştî ku li dijî pîlana Mihemed Teleb Hîlal ya bi navê El Hîzam El Erebî tê naskirin rawestiya, daxuyaniyek hişyarbûnê belav kir û her wiha ji ber helwestên wî yên niştîmanperwer li ser destê desthilatdariya Sûriyê hate girtin û bo dema şeş sal û heşt heyvan di zindanê de ma. Deha Mîro yek ji xebatkarên bizava rizgarîxwaza Kurd bû û hevalekî nêzîkî Mela Mistefayê Barzanî bû û beşdarî di Şoreşa Eylûnê de kir û çendîn car wekû çavdêr beşdarî di kongirên Partî Demokratî Kurdistan de kiriye. Xebatkarê niştîman û kurdperwer Deha Mîro li rêkefta duê heyva yazdan 2010an koça dawî kir û li rêkefta siyê heyva yazdan 2010an termê Deha Mîro ji bajarê Dêrikê berv gundê Mûzelanê ve hate birin û li zêdê bav û bapîrên wî bi xakê hat spartin.